Seyîdna Umar kete cem Pêxember aleyhi selatu weselam. Dinêr Pêxember aleyhi selatu weselam ser hesîrakê pal dayê. Umar giriya. Got ya Resulallah tu Resulê Xwedê Teala nî. Te ser vê hesîrê pal dayî û vî hanê ne Kisra va gawirana ser çi tiştî şebabe pal dayîne ya Resulallah. Pêxember aleyhi selatu weselam got ya Umer tu naxwazî dinê a wan bê axiret a me bê. Bira dinê a wan bê, bira ewna xweşî vê dinê bînin. Derdê me axiret e ya Umer. Welel axiretu xeyrun leke minel ula Xwedê Teala dibêje. Welel axire de'w axiret e, de'w tu emelê salih bikî, de'w wê dinê tu bifilitî. Vê dinê çiqas siqintî hebin, derd hebin, wê gî derbas bê, tu nebûn hebê wê derbas bê, bes wê dinê de'w tu wê dinê xelas bî. Xwedê dibêje welel axiretu xeyrun leke minel ula wê derkê axiret ji te re dinê çêtir e. Ku heger însan zanibê we ji axiretê xwe re bişixulê, xwe ji axiretê xwe re hazir kê, pir xwe bi dinyayê xwe de nekirê. Pir xwe bi dinyayê xwe de nekirê.